Ji Elmanyayê endamê Mekteba Siyasî ya El Partî Guman Hisên li gel min e. Mamoste Guman dem baş. Vanên hêja teba baş e. Belê. Mamoste, sekreterê partiya we dixwaze kongreyekî li dar bixe û li ser rûpelên Facebookê jî derket ku endamê mekteba siyasî dixwazin kongreyekî li dar bixin. Kî ji we dixwaze vî kongrî li dar bixe û mebest jê çi ye? Destpêkê ez ê vegerim daxuyaniya ku bi navê partî derket, ew daxuyaniya hanê vîn û îradeya tevaya heval û piraniya qiyada hizb bû li ser xala çima em ê li ser kota tevdemê di lêvegera siyasî de bin, ji ber ku em maf nadin kesî Bêyî îrada partî û hizb û hevala biryara bistînê û cihê me li ti ciya bi cî bike. Ev xalek. A di diwa çi tiştên girêdayî bin bi rêxistinê ve em di hundirê civatê xwe yê rêxistinî de karin li hev bikin û em tê de bigihine çareseriya li çi li ser darxistina kongre bê ya çi li ser çi karekî dibê. Li ser rûpelên Facebooka û karê wisa ew tekrîs dike bi tîcahekî ku em tê de berê hizb li gor daxuyaniya bi navê Mekteb Siyasî û a ku em pê agadar nebûne wextê derketî em di wê agahiyê de di wê daxuyaniyê de me bersiv jî neda ji ber ku ew îradeya hizb tecsîd nake. Belê. Yanî hûn hûn çi dixwazin ji sekreterê partiya we? Ew tiştê em ji hevalê sekretêr dixwazin îltîzamê bi biryariya biryarê hizb û qiyadê bike. Qiyadê bi piraniya xwe biryar da ku em ne di lêvegeriyê de bin, ne ji ber ku lêvegerî li ser kota tev demê ye ji ber ku kes ne bi wî îtîcahî de hesab bike, ji ber ku bê îrada hizb Ev biryar hatiye standin û cihê me hatiye danîn û ti biryara hizb di vê derheqê de nîne. Ew di vê yekê de hûn ê çi kin li hember sekirtêr? Va sekirtêr hazir bû di wan civînan de û her wiha gotiye ev yanî dev avêtiye kesên ku vê daxuyaniyê derxistî gotine em naxwazin amade bibin li ser pişka tevdemê. Anha ew biryara hizb e û biryara hemî rêxistinên hizb e. Kesî ji me bi tena xwe tu gav neavêtine. Me îrada hizb di wê daxuyaniyê de daye diyar, sekirtêr eger nexwaze îltîzamê pê bike, ew kar li wî vedigerê û ew azad e bi çi biryarê bixwaze karê xwe bişopîne ew li wî vedigerê. Lê me di wê daxuyaniyê de îrada hizb daye diyar, Ji ber ku heval jî fişaran li me dikin û em nerîna xwe bidin diyar û di civata pêşiya lêvegerê de hevala fişar li sekretêr kirin û di bin wê zextê de neçû civata pêşî. Belê, baş niha çawa yanî sekretêr çita bixwaze bike û partî jî endamên serkird û û ê mekteban çi bixwazin bikin? Ma wisa çêdibe? Hûn ê çi bikin li hember sekretêr? Ne di warê û çê dibe ya çê nabe. Me dixwest em di civînê xwe yî taybet de vê mesela hanê çareser bikin û ew daxuyaniya hanê ev deh roj in li di destê qiyada hizb de ye û hevalê qiyadê tev de li vê daxuyaniyê dizanin bi çi awayî ye û hevalê sekretêr jî zanî ev daxuyanî bi çi awayî û îrada hevalê. Baş, hûn ê amade bibin di kongrê got sekretêrê daxwaz dike? Ew sekreterê Lijna Merkezî ye Xan. Ew ne sekreterê partî yanî hizb tevayî ye. Yanî ne ne ji kongir hatiye hilbijartin û ev kar karekî rêxistinî ye giradayî ye civatê û kesî ti daxwazî nekirine ji xênî ku sekretêr îltîzamê bi biryara hizb bike a ku zelal e tê de em di lêvegera siyasî de Hebûna xwe telîq bikin heta teswiya wed'ê me bi Encûmena Niştimanî Kurd re bibe ji ber ku ew em dibînin cihê me yê xuristî tebîî ye û biryara wê na jî derheqa hizb de gava ku derket biryarekî gelkî zalim bû, biryarekî cair bû, biryarekî ne di cihê xwe de bû. Ji me jî tê xwestin ku em wê tuhmeta li ser me hatî pêk anîn em wê tuhmetê li ser xwe rakin û em vegerin cihê xwe yê tebîî û di nav hêzê. Tevgera Kurdî de em Yanî çareserî çi ye mamoste? Bes wisa rûn bike bo min. Çareserî yanî hûn ê çi bikin li hember sekretêr û hûn ê çi bikin li hember lêvegera siyasî jî? Ew biryar a hizb e xanim wek min diyar kir û beyana daxuyaniya Biryar wê çi bê? Tu nikarî ji min re bêjî wê biryar wê çi bê? Civatê kesî ji me ti biryar nedane û ti daxuyanî bi ticahê perçebûna hizb de nedane. Em heta niha hevalê hevdû ne û em karin xîlalê civatê hizbî de va mesailê xwe yê rêxistinî bi hev re çareser bikin. Belê, guman e Hisên endamê Mekteba Siyasî ya El Partî ji Elmanyayê til gel me bûyî. Gelek spas.